Belê temaşevanê hêja li sala 1869 yekem rojname bi navê Zawra li Iraqê derçû li 15 Huzeyranê bû. Êdî îro jî bi salvegera Roja Nîştîmaniya Rojnamegeriya Iraqê bêguman koreke bû. Di çerçevê vî korî de serekwezîrên Iraqê avî hinekî zimanekî tund hebû. Sebaretî wê yekê ku rojnamevan têne bikarînan ji bo azirandina cadê. Helbet lê piştî prosesa azadiya Iraqê li 2003an li çav sed salên derbasbûyî li temenê dewleta Iraqê dibe rojnamevanî baştir be pêştir be li ber ku beriya wî demî bêguman rojnamevanî zêdetir rojnamevaniyeke dogmayî bû zêdetir di çerçivê bêguman propagandayên desthelatekê dogmayî dikirê lê hindekê vekirî hebû lê di çerçivê wê vekirinê jî de ewa tête dîtin gelek caran formekê mezhebgerayî navçegerayî tayfî karê rojnamevaniyê jî bi xwe ve dîtiye êdî gelek caran cadê diazirîne ve pirseke. Birêz heval Zaxoyî rojnamevan û akademîsyen li Duhokê digel me ye. Kak heval dema te baş be. Gelo em dikarîn bêjin ku Iraq di niha de xwedî fiilen rojnamevanekî pîşeyî ye, xwedî azadiyeke ye karê rojnamevaniyê ye? Li gor prensîpên karê rojnamevaniyê bêguman kar tê kirin bi azadî, bêyî ku zexil ser hebin. Belê serşava silav û rêz bû te û bû bîneran. Bê guman ev rûke rewşa Iraq tê de dibûre ji 2003 heta ev rûke guhorînekî gelek mezin çêbûye di biwarê rojnamevaniyê de, di biwarê ragihandinê de. Lê ev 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 werara çêbî heqîqeten di vî di vî mecalê henê de nema wekî xwe. Mebest jî ew e ku dema rijêma Seddamî hilweşiyayî me zanî ku berî li ser wextê rijêma Seddamî ku me sehafekî şimûlî hebîye, me ragihandinekî şimûlî hebî, yekla bû, yek dîtin bû. Lê piştî hilweşandina rejîma diktatoriya Sedamî yekemîn gorankarî şêbê di Iraqê de piştî vê çendê yanî helçûnekî rojnama li Bexdayê bi taybet li Bexda jimara rojnama gehişte 200 û gehişte 300 jî. Rojnama me jî El Ehalî yek ji wan rojnama be ku yazdeh çarî 2003 em ketîne di Bexda de. Lê mixabin piştî sê sala çar sala ji hamişekî azadiyê hebû ev hamiş hêdî hêdî hate xarê ji ber ku zorbey van rojnama zorbey van dezgehên ragihandinê ketin bi ser bi hizbên siyasî ve û bûne zimanhalên hizbên siyasî. Piştî ev rewşa îstîtnaî şêbî li Iraqê ku rewşê şerê daxiliyê Iraqê û piştî hîngê Qaîde û piştî hîngê şerê DAIŞ'ê û hêdî hêdî yanî bi gelek hêjeta ev hamişê azadiyê hêdî hêdî hate xarê û hêdî hêdî kêm bû. Berê 200 heta 300 rojnama me li Bexdayê dîtin ev rûket û şeş, heft, heşt heta deh rojnama jî tu nabînî. Bi taybet ji wan rojnamên eraqeta xwe heye yan jî ew rojnamên dêrîn. Yek ji wan rojnama jî rojnama Teaxî bû ku rolekî gelek mezin hebûye. Lê mixabin piştî 2003 hêdî hêdî Belê belê kak heval helbet li tora ragihandina Iraqê jî kar kiriye. Belê ew ku em dibînîn li Iraqê bi dehan kenalên asmanî jî hene, kenalên lokalî jî hene. Ev kenala heta bajarekê kenalê xwe heye bi taybet bi vî bajarî ye, navê vî bajarî li ser e. Ji bilî ev aliyên siyasî û ev hêz û heta hêzên çekdar jî kenalên xwe hene. Enî pêtir awa tê te dîtin formeke mezhebî, formeke tayfî, formeke navçegerî, formeke parêzgehî di çarçovê peyama ragihandina Iraqê de diyar e. Gelo ev bi xwe jî sedemek nebûye ku Mihemed Şîa Sudanî îro bêjît hinek kenal hene cadê bo berjewendiya xwe diazirînin? Kewata ev hemû kenalên hey em şên bêjî ji aliyê edetî ve gelekî lê ji aliyê new'iyetê ve weke pêdivînî ne? Bêguman yanî ji aliyê new'iyetê ve bi rastî divêt mirov bêjit û bi wêrekî divêt mirov bêjit ji aliyê new'iyetê ve Zor zor astê ne li wî astî ne ew astê ku mirov dixwazit. Ji aliyê kemî ve me. Sedeha kanalên setelaytên Iraqî hene lê lê êk yek kanalê filan ye û kanalê filan ye û kanalê filan ye û yê gehiştî kanalê eşîreta jî ne bes kanalê parêzgeha û kanalê taîfî û kanalê mezhebî û kanalê qewmî ne yê gehiştiye kanalên eşîreta jî. Ev jî bi dîtina min diyardekî silbî ye ne diyardekî baş e ne diyardekî îcabî ye ji ber ku rolê ragihandinê Bi taybet di dema şerê Taîfî de rolê ragihandinê rolekî gelek metirsîdar bû û ew dezgehên ragihandinê bûyîne eger li wî demî ku bi sedeha û belkû bi hezara xelk jî hatîne kuştin. Ji ber ku gotara siyasî û gotara îlamî evan evê di va dezgeha de dihatine belavkirin gotarekî pir metirsîdar bû û tehrîdî bû me'el-esef yanî bedaxewe rewş eve bûye. Ev rûke jî ev rûke jî. Ez ez dibînim em ê di wî waqeyî de bes kêmtir hinde hindek hinek ji aliyê pîşeyî bi ser ket. Berpirsiyatiyê heyî yanî mesûliyetê heye hest bi mesûliyetê dikin lê ne li wî astî ye ew astê tê de daxwazkirinê. Ev rûke arîşe li kî ve ye? Arîşe di aliyê teknîkî de ye, arîşe di aliyê pîşeyî de ye. Ragihandina Iraqê dîsa hêdî hêdî berev hindê ve çit. Ku bibte ragihandinekî şimûlî lê şimûliyekî gelek ta. Yanî şimûliyeka Belê kewata eger em behsê vî formî bikeyn kak heval ew formê te gotî tu zanî ragihandin di nahaya cîhanê de rolekî gelekî bi bandoriyê hey bo dirûstkirina raya giştî vêca ev raya giştî li her arasteyekî bît bi bandoriya ragihandinê gelekî pêz e. Tu zanî jî li Iraqê hêşta binameyên demokrasiyê wekî keltûr nehatine çespandin hevdu qebûl nekirin heye hêşta û wekû te gotî heta kenalên eşîretan jî hene ev eşîrete jî bi tu awayekê Hev du qebûl nakin, gelek caran çekên giran jî li beramber hev du bikar tînin. Kewata ev gotara îlamê û bi vî formî, bi vî awayî. Em şên bêjin gelo êdî prosesa demokrasiyê, binamayên demokrasiyê, civakeke saxlem, dirustkirina raya giştî li ser esasê hindê ku hev du qebûlkirin hebît, li Iraqê keft ket çarçoveyekê metirsîdar da, ragihandin hindê dî evê lêkcudabûnê wê zextir biket. Na, ebeden ez bi vî rengî nabînim, tablo tablowekî reş e, musteqbelê Iraqê ez musteqbelekî reş dibînim, min nevêt ez hosa reşbîn bim lê ev e waqe e, divêt em bi waqeîyet baxivîn, em ne bi mîthalîyet baxivîn û em ne bi xewna baxivîn, ez dibînim paşeroja Iraqê paşerojekî reş e û em bi rastî Iraq berev Wek yanî berev werçerxanekê ve çit ku ew werçerxan bêguman dê encamên wê encamên xirab bin ne encamên baş bin. Ji ber ku heker tu bêyî û berê xwe bidiye ragihandina Iraqê, tu berê xwe bidî rojnamegeriya Iraqê, Ev e 20 sal e yanî 2003 ev rûke em ê di 23 de erê kanê ev gotara îlamî kanê ev gotara siyasî erê çawa evê gotarê neşiya yanî bîr û boçûna nêzîkî hev bikit neşiya evê duberekiyê di navbera sunna û şîa de û di navbera pêkhateyên Iraqê de Hindek yanî vê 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 cudahiyê pitir wana nêzîkî êk bikit bêguman yanî ez li wê qenaetê me ku nûke li başûrê Iraqê behra pitir ew cemawerê kenalên Şîa ne û li devera Selaheddîn û li devera Enbar û li Mosilê pitir berê xwe dine wan kenalên Sinna eve jî muşkîlekî Kewata Kak Heval em ê behsê xwe jî bikin Herêma Kurdistanê jî beşeke li Iraqê tu zanî jî dijera çi vê sîstemê Iraqê niha îdarekirina vî welatê ku sîstemekê federalî parlemanî ye. Li Herêma Kurdistanê jî kê pêşveçûneke baş ya ragihandinê heye bi dehan televîzyon hene. Televîzyon hene di astekê kualîtiya cîhanî de ne. Êdî tu nabînî eger berawirdekê kir tu bikê navbeyna çapemeniyê li Herêma Kurdistanê ragihandinê û li Iraqê jî gelo. Cudahiyek heye cudahî ji aliyê newî ve eke em bêjîn heger edetî ve her du aliyan baş kenal hene. Belê bêguman cudahiyekî heye. Yekemîn tişt divêt mirov ji bîr nekit ku sala 1991 piştî serhildana pîroz û heta evroke yanî ku ew yanî li Iraqê ji sala 58 piştî kodetaya Ebdulkerîm Qasimî û heta ketina Seddamî eve hat bûne dabirînê ji ragihandinekî azad lê evroke li Kurdistanê bi rastî yanî cudahiyek heye di navbera Kanalên wan da û kanalên me da yanî ez ne ku bo mucamele dibêjim û ez mucameleyê jî nakim û ez dîrim jî lê ev rûke meselen. Bo nimûne em bêjîn kanalê K 24, kanalê Rûdaw, gelek kanalên dî evroke di aliyê pîşeyî de, di aliyê mitabeê de cemawerê xwe pitir hene bi rastî. Ji ber ku ji ber ku me jî me jî li vêrê me yanî wekû ragihandina kurd kurdî me zanî em îstîfadekê bikîn ji wî tiştî ew ê li Iraqê çêbit. Ez nizanim vêca bi rengekî yekser yan rengekî ne mubaşir me zanîbîye em îstîfadê bikîn. Ew jî çi ye? Ew jî evroke kanalên me bi zimanê erebî hene, malperên me, malperê me, malperê meselen K 24 bi erebî heye, bi kurdî heye, bi tirkî heye, bi farisî heye, bi îngilîzî heye. Li Iraqê ev tişte nîne, ev ezmûnaha heta evroke nîne. Ji ber hindê jî ez dibînim heta evroke yanî ragihandin li Kurdistanê û kanalên satelaytê li Kurdistanê heta radeyekê şiyê li Iraqê pêşketîtir in. Belê birêz heval Zaxoyî rojnamevan û akademîsyen li Dihokê mêvanê me bû. Gelê spas kak heval.